Xweşbextane çi tawanên mezin û her wisa rêdanên diltezîn û tiştên neçaverêkirî nehatibûne pêş. Tenê çend tometbarek hatine destserkirin ji layê polîsên parêzgeha Duhokê ve vî şêwê li xwarê diyar. Li ser teqekirinê an ku teqên xweşiyê wekî dibêjinê heft kes hatine destserkirin li sertaserê parêzgeha Duhokê ku şeş ji wan li çiyayê Zawa hatine destserkirin ji layê polîsên Duhokê ve beşê polîsên qeza Sêmêlê û her wisa li qeza Akirê li roja agirhelkirinê kesek hate destserkirin ku ewî jî teqa xweşiyê kiribû. Ev her heft kese hatine destserkirin û biryara dadwerî heta nokê jî destserkirîne û ji xweşiya Newroz û seyranan bêbar bûn. Her wisa li sinorê qeza Şêxan piştî du xêzan ev şer çûn sera cihê seyranê ku ê ku du birîndar kiribû jî sera cihê seyranê ku kîş we dilwêrî bîtin kîş li wêrê nabîtin pênc kes sera evî şerî û sera vê tawana şerî ku sera çekê gelekê berneketî ê bi şer ketibûn hatine destserkirin. Ev her pênc tometbare jî heta nûke destserkirîne li dîv biryara dadwerê vekolînê li qeza Şêxan.